Allahu Ekber. Li rojhilatê gundewarê Hemayê firokeyên rejîmê gundê Umm el-Herreteyn bi bermîlên teqîner armanc kirin û komkujiyek li wir pêk anîn. Di encama wê de neh welatiyên sivîl ku di nav wan de jin û zarok jiyana xwe ji dest dan û bi dehan birîndar ketin. Di heman demê de firokeyên rejîmê bajarê Keferzête û bajarokên Hemad Umer yên li navçeya Sehl el-Gab topbaran kirin û hate diyarkirin ku du sivîlan li bajarê Keferzête jiyana xwe ji dest dan û hejmarek birîndar ketin. Li Helebê hîn jêderên meydanî ragihandin ku Artêşa Azad û hêzên Îslamî avahiya sîxoriya asîmanî kontrol kirin piştî ku leşkerên rejîmê ji wê avahiyê vekişiyan taxa El Zehra û di encama vê operasyonê de bi dehan ji leşkerên rejîmê û milîşeyên şîî hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve Artêşa El Muhacirîn diyar kir ku hêzên wê dibîstan û mizgefta El Beşîr yên li kevîka avahiya sîxoriya asîmanî kontrol kirin û bi dehan ji leşkerên rejîmê dorpêç kirine. Hevdem li Helebê li taxên ku di bin kontrola rejîmê de di rewşeke trafîk de derbas dibin, di dema ku malbatên efserên rejîmê ji bajêr di riya Xenasir de direvin gundewarê Başûr, ji aliyê xwe ve malperên rejîmê yên înternetê diyar kirin ku li Eniya Selahedîn serbazgeheke leşkerên wê bi şaşîtî hate topbarankirin û di encamê de hemû leşkerên tê de hatin kuştin. Li Der'ayê hîn çalakvanan dane diyarkirin ku li taxa Minşiyê Artêşa Azad rêzên leşkerên rejîmê yên ku li wir bi cih bûne bi mûşekên germahî topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji wan leşkeran hatin kuştin û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de li gundewarê Der'ayê li bajarê Es-Senemên, ketîbeyên Artêşa Azad yên ku bi navê Artêşa Yekemîn têne naskirin, xala Firqaneha a hêzên rejîmê bi mûşekan armanc kirin. Her wisa li derdora bajarokê Cediyê, şer di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam e. Li gundewarê Idlibê Cebha El Nusra ragihand ku piştî ku gelek ziyanên canî gihane hêzên rejîmê, ew ji derdora kampa Qermît ve kişiyane hundirî kampê. Her wisa hate diyarkirin ku hêzên rejîmê hewl didan ku ji derdora kampa Qermît derbasî gundê Qemînas bibin. Li aliyekî din li navçeya Çiyayê El Erbîn, Firokeyên rejîmê gundên Binîn û Sercê bi bermîlên teqîner armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li bakurê gundewarê Quneytra Artêşa Azad û Hêzên Îslamî û piştî pevçûnên tund bi şebîheyên rejîmê re wan bajarokê Esemedaniyê kontrol kirin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hate diyarkirin ku leşkerên rejîmê ji wî bajarokî vekişiyane bajarê Xan Ernebê. Di heman demê de ketîbeyên Artêşa Azad, bargehên hêzên rejîmê yên li girên Şear û El Krom bi mûşekan û çekên giran topbaran kirin.